Kemin Miricana Munzureya geru geçtin sürüştü u verzişa raftinge be hevkariya reveberiya verzişa bajar Dersimê jaliye komeleya çalakin civakî û şêwirgeha gencan gen sem û komeleya yaneya werzişî û gencana werzişên sürüştiya Munzura adrenalinê ve tesas kirin. Miricana ku bi beşdariya serokê jûra bazirganiyê parêzgarê Dersimê û alîkarê hevşaredarê Dersimê starta wê hat dayên dê 4 rojan berdewam bike. Festival me 4 rojan devam dike. 4 rojan rafting çiya bajar le zozanan digerin. Bu tabiata Dersimê tê naskirinê zaf mühime geleme Kurdistanê re geleme Tirkiyeyê re gotina me ev ki werin Dersimê vî tabiatê xwedî derkevin tenê neylin me. Roja despeke Dersmiyan û kesên ji dervê bajarê hatinin keç xort Kalemêr bi dehan werziş hezî li ser çemê Munzurê bi 5 botan rafting kirin. Esmer na festival o vakt festival vrazim daha hete na memleketi ma daha benurund. Festival kıma vrast yani na seri noy mecoka otenin ya oku ama ancak rın sonu ona dihire rozu maestota. Her roz tabi na rafting ve vrazime hem ki somu ko uzak vineme meste veya börek na etna bisikletçi yeni ilk hetena ta jirozu sene hetena plümürü hete sene rozu sene na hete ovazgı. Qasî xortan keçên Dersimî jî beşdarî vê werzişê dibin. Zofrindek ve mavazemek her sene na devam karo bir perpa some Zofrindek vi na rafting mara jede rindek ama o tane senek serdin vi ama ma jede eğlenmiş vime. Hercore werziş xweş e lê li nav sürüşta bedêwa Dersimê hê xweştir e. Dersim bi xwazaya xwe ya bedê û bê hempa navdar e û xelk jî dev vajîtin ji bo vê werzişê û geştên sürüştî. Serkanînce Rudol